شەڤ تەماشەڤانên hêja li ser navê Çarpel Medya Silav û Rêz îşev bi panoromaya heftê em bi hev re ne. Panoromaya heftê bûyerên heftê ji pencera Kurda dinirxîne. Di nav heftakî de li Kurdistanê li seranserê cîhanê gelek bûyerên girîng qewimîn. Şewata daristanan lehî şer, felaketên xwezayî, korona, metirsiyek mezin xisiye ser pêşeroja mirovatiyê. Di nava bûyerana de tekoşîna azadiya miletê Kurd didome. Dewletên dagirker bê perwa êrişî tekoşerên Kurda dikin, êrişî hemwelatiyên Kurdistanê dikin. İşev em ê ev bûyerana bi du kesayetên hêja binirxînin. Niha ez ê biçim alî stûdyoyê û destpêkê her du mîvanê xwe bi we bidim naskirin û em ê dest bi bername xwe bikin. Mîvanê minî yekemîn Rêzdar Bayram Ayaz e. Rêzdar Bayram Ayaz nivîskar, siyasetmedar e. Kek Bayram tu bi xêr hatî? Serçavar e. Silav işte û ji xwendevane. Mala te ava. Mîvanê minî duyem Rêzdar Köroğlu Karaaslan e. Rêzdar Köroğlu Karaaslan serokê Kurd Xawê ye û berpirsyarê Perk Kurd e. Kek Karaaslan tu jî bi xêr hatî? Gelek spas mala te ava. Ez ne serokê Kurd Xawê me, ez sekreterî giştî Kurd Xawê me û rêveberê Weşanxane dozim û evê dijî hin zan. Baş e. Mala te ava ferq nake sekreter û serok başkî te serrast kir erebî. Niha em ji re jî rica bikim bira sernivîsên vê heftê derxîne pêşiye. Wexta me hindik e û mijarê me pir e, em dest bi bernama xwe bikin. Spas malava havanlo ve sernivîsa derxist ekranê. Beşdarên hêja we jî sernivîsa dî. Mijara me ya yekemîn li zanîngeha Dîjlê tezê nivîsandina Kurdî qebûl kir. Bêguman ev yeka wexta mirov lê mêzek e tu kıymetek wî ev ê mirov bêje tune ye lê li Tirkî yê Tirkî îdare dikin du karakterê wan heye. Wexta tên ser hukm, wexta ji hukm diçin gelek caran soza didin û gelek gavan jî davêjin. Lê her çi qas ev bûyera aîdî zanîngeha Dîjleyê bijî, lê zanîngeha Dîjlê derê îrada siyasî yê ku Tirkiyê bi rêve dibin nikanin vî karî bikin. Zehmete ku bi tena serê xwe bikin, ne ku ew dezgeha nikane bike. Ew dezgehên ku li dewletên demokratîk ev biryarana pir rehetî digirin. Lê welatekî wekî Tirkiyê
dezgehên wekî zanîngehên Tirkiyê ya jî dadgehên wê ya jî dezgehên wê zehmetê ku ev biryarana bi tena serê xwe bigire. Bêguman mîleta vê tişt ev yeka jî heye. Ew ê were bîra cenabê we jî Serokkomarê Tirkiyê dema berê hat Diyarbekirê li wir gelek tişta got peyivî her çi xwaz di raya giştî de ew tişt bi şiklekî din peyivî lê du tiştên balkêş wê ziyareta xwe de gotibû me pêvajoya çareseriyê me bi xwe dest pê kir lê me xelas nekir. Ew eslê xwe de li wir sinyalek da lê ew tişta pir nehat peyvandin lê piştî wî daxuyaniyên din da çend roj berê bi xwe evekî îtirafekî kir got Kobanî me xelas kir bêguman gelek tişt dibêje lê aktûel bûye em bibên bi vê bûyerê çend roj berê serokê CHP jî çû Wanê li Wanê daxuyanî da pirsa Kurd got ez ê çareser bikim. Mijara Kurda ku gava din tespît kir min got du tiştên girîng hene ji bo yê Tirkiyê îdare dikin ê dewlet partiyên ku berdewamiya sîstema dagirkeriyê diparêzin gelek jara ji sedema nakokiyê wanî navxwe yanî Kurd aktörên sereke ne di wê nakokiyên navwan de di navêna Kemalîsta û Îslamîsta de lê wexta tê diqewime muhtacî reng û dengê Kurda dibin ji bo vê yekê jî gelek jara sozên weriya jî ev tiştana dipeyivin. Qeneheta me ev mijarekî divê raya giştî ya Kurda ser vê mijarê bipeyive. Ez ji Kek Bayram dest pê dikim. Kek Bayram cenabê te biryara zanîngeha Dîclê çawa dinirxîne gelo heta zimanê Kurdî nebe zimanê fermî heta zimanê Kurdî nebe zimanê perwerdeyî biryarên Dîcleyê tê çiwa tê tu çawa şîrove dike? Fermo Kek Bayram em te gudarî bikin. Niha wextê em van nûçêna xeberana em binirxînin divê em berê jêra çerçeveyekî dayînin. Ev çerçeve ev e li Tirkiye yani tiştên ku li ser mijara maf û azadî ji bo gelê Kurd têne axaftin ya jî tê münaqeşekirin bilêvkirin mixabin hêj di çerçeveke wî bingeheke wî yê yasayî an jî zagonî yani anayasa ku Tirkî dibêjin anayasayî tune ye. Yani dewleta Tirkiye li ser tunebûna înkara milletê Kurd xelkê Kurd hatiye amadekirin û divê sîstemê de guherînekî tune ye. Yani guherînekî tune ye lê li gorê rewşa siyasî li gorê qonaxên siyasî li gorê partî û lîderên ku pêşengên ku kesayetên siyasî têne ser desthilatê hukm gorê wan car caran rewş diguhere ev partiyên desthilatdar an jî siyasetmedar behsa maf û azadî ji bo Kurda ji bo çanda Kurdî ji bo zimanê Kurdî dikin. Rewşa AKP jî wisa bû. Yani AKP wextê hate ser hukm pêda yani ji destpêkê ve dijî milîtarîzmê û Kemalîzmê ku helwest girt piştgiriya liberal û demokrata jî girt û piştgiriya liberal û demokratên Tirka jî girt û piştgiriya Kurda jî girt berferahî. Duê navênê de behsa gelekî maf û azadiyên ji bo
کرداجی کرد حتی به تاثیر و به اینسیاتیفا هندێک کەسایەتێن ناوە AKP بخۆە وەکی ڕەحمەتی میردەنگیر فرات و gelek ئینسانên dil هەندێک گاڤ jî hatin avêtin wekî TRT 6 ku piştra bû TRT Kurdî ya jî ew înstitûyên ku di zanîngehên Artuqlî, Mêrdînê, Mûşê, Bedlîsê, Wanê û Diyarbekirê Bîngorê de hatin danîn evana va gavana hatin avêt lê wekî me got evana li ser esasekî qanûnî nehatin çêkirin yani di aliyekî da qanûna bîngehîn ya Tirkiye hebûna Kurda red dike zimanê ki cuda ji derveyê Tirkî red dike mafê perwerdeyê bi zimanekî din li Tirkiye qedexe dike û armanca wan jî hedefa wan jî zimanê Kurdî ye çi bi kurmancî be çi bi dimirkî zazakî be ev e û heta ji van gavên ku 2011 da hatin avêtin ji wan re qanûnek jî nehate derxistin yani ev gavana hemî wekî me got li gorî qonaxên siyasî wexta nermayî bû wexta wekî Siraçte jî binêwî xet kir wekî ku demê ku ihtiyaciya wan bi dengê Kurda hebû wê çaxînê televizyona jî vekirin ew mafana jî ew kirin lê qanûnê wan dernexistin yani kengê bixwazî wan gava dikarin carek din paş ve bikşînin neticê de wisa jî dibe mesela ev mijara me ya ku anha îro em ê li ser qise bikin bi nivîsandin û xwendina têzên ser ziman û çanda Kurdî bi Kurdî par hate qedexekirin par li heman Üniversite Dicleyê hate qedexekirin lê îsal ji piştê hevdîtina Biden û Erdogan vir de ku lêgerînekî nû têkirin û rewşa Tirkiye jî piçek guhartin çêbûye vê carê piştî hatina ew jî hatina Erdogan bo Amedê jî yani cew hewayekî siyasî nû vêca derket ortê ya jî ihtiyaciyên nû derketine ortê ve wek işaretekî Dicle Üniversitesi evê ku par qedexe kirin evê ku par vê heqî vê tiştî yani peşî de girtin îro vê biryarê girtine vêca sankî wekî mafekî nîşan didin em divê meselê de şiyar bin bêguman dijayetiya van tişta nekirin dijayetiya van tiştana karê me ne lê divê em pê jî nexapin û xelkê me jî divê pê nexape kadroyên me jî welatparêz divê pê nexapin mesela ev meselana bûne evet gavek nîv gav tê avêtin 5 gav ji piştî demekî paş ve tê avêtin ez meselê welê dinirxînim esas yani mihenga mihfera mesela perwerdê û ziman ew e perwerda bi zimanekî yani perwerda bi zimanê Kurdî perwerda bi zimanê Kurdî di dibistanan da di dibistanên devletê de wextê ku di çerçevekî yasayî da ev maf ji milletê Kurd ra û ji kêm neteweyên din ra ji xelkên din ra li Tirkiye di anayasayê da û di qanûnên yasayên ku va mevzuatana va mijarana diyar dikin eger qanûnî gav vê avêtin bibe hukmekî bibe karekî ew ê çaxînê bêguman em ê bêjin di Tirkiyeyê de sistem pergal tê guhertin û ji bo milletê Kurd ji bo ziman û çand û perwerde rêkî tê vekirin lê em nebêjin
کێمە لێبەسە ئەم بێژن ئیجاب ناکە ئەم سەرێخۆن زێدە سەروێ ئیشی بێشینە لێ دەبلا بیرامەدا بۆ کورد دیار بەکرێدا وێ مژارێ بپەیون divê Kurd çi bikin ez anka divê em kekê Köroğlu Qaraslan jî gudarî bikin ew çi dibêje em ê wê mije kekê Köroğlu Qaraslan me Kek Bayram gudarî kir Kek Bayram fikrê xwe got birasî jî li Tirkiyê mehfê milletê Kurd tu di kanûnên wanîn esasî de yê bingehîn de nayê qebûl kirin milletê Kurd hebûna milletê Kurd înkar dike ev dewleta û ev dewleta yek xusûsiyetê wê hene ev daxuyaniyên biçûk ya jî ev daxuyana alîkî lê tu partiyekî ku derkeve bibêje di mesela esasî de yê sereke çi CHP çi jî em bibên AKP û ê girêdayî wan nabêjin em ê di demên pêş me de mafê herî biçûk birêxistina Kurdan em ê serbest bikin em ê zimanê Kurdî bira bibe zimanê fermî ya perwerdeyî ev tiştana qet nabêjin lê cenabê tevê bûyerê çawa dinirxîne divê ev biryara zanîngeha Dîjleyê Kurd çawa şîrove bikin û çi helwestî deynin fermo kekê em te gudarî bikin Spas gelek spas Mamosta Bayramcî xwe îşaret pê kir niha ev dewlet ne tenê înkar kirin yan redkirina mafê Kurda yan zimanê Kurdî li ser înkarkirinê hatiye avakirin damezirandina vî dewletê li ser înkarkirina Kurda û înkarkirina Kurdistanê hatiye avakirin ji ber wî dema em bûyerekî yan pêşveçûnekî vî welatê dinirxînin hergav divê em vî berçav bigirin pêşveçûnên vî 20 küsur salê yan 30 küsur salê da car cara çawa guwe jî îşaret kir û dema hilbijartin yan jî dema ku dewlet demekî kete tengasî ji bo meselê barê xwe sivik bike û berê raya giştî bide aliyekî dî hind gavên pansuman biryarên pansumanî digirin û dikin jî yani eva çendîn sale vakara dike divê em ji bîr nekin ne ew televizyona ku bi Kurdî weşanê dike ne ew enstitûyên zanîngehên Diyarbekir, Merdîn û Mûş û Hekarî, Bingol û Dêrsimê hatine vekirin dibin garantiya tu qanûnê danîne bi ewkekî bi talîmatekî hatine vekirin dema ku dezgehek yan mafek dibin garantiya qanûnê da nebe û Kurd li vir wek terefek wek aliyek neyên qebûl kirin ka Kurd çi dixwazin perwerdeyekî çawa dixwazin enstitûyekî çawa dixwazin televizyonekî çawa dixwazin raya Kurdan ney wergirtin tu mena wî tune ye ev tê vî menayê dema ku bihêz bûn dikarin vî televizyonê jî li holê rakin van enstitûyan jî rakin ji xwe hîn zanin navê wan beşan jî ne ku em bêjin enstitûya Kurdî ye yan akademiya Kurdî ye ewkek jê re dîtine zimanên zindî yaşayan diller enstitüsü dibin wan da Kurmancî Zazakî ders didem perwerdeyekî ew çêdikin ev jî caran hem mamostayan akademisyanan dişidînin tengav dikin bêgav dihêlin ku nekarin perwerdeyekî rêk û pêk û rast û durust bidin û hem jî qutabiyan bi tiştên ew ve xwendekaran bi tiştên basît ve mijîl dikin li vir bala me li ser ewkên talebên millî û niştimanî dixwazin bala me dûr bikin lê divê em wana ew nekin li tu derê dunyayê milletekî çil milyonî ji her ewayê maf û azadiyan da bêparhiştî nemaye dervê Kurdan û Kurdistanê eva çan ku
Cenab-ı Teci işaret bekir. Carna devlet dikevetten gasiye da hınsı gavin pansumani daveje. Evci yek jwanaya. Yani par hemen rektör, hemen revebir bundu üniversitede bu tezin bu Kürdi qedeğe kirin. Talimat ek çocuğun ra gotum piçeke sıst biken ama gelek raya geçtiği cihani ne bu mesela Kürt yani Türkiye'ye reaksiyon şey be cihan pe acizdi be hem piçek tangavdı ben bu tekiliyemeyi nev devleti revveke vatıştacı biken evci pansmaneki usaya yani az çağım mamusta bayramcı gote az red nakim elbet van gavana le ev ne mesela mey evkiyeci netawiyeci gu em zede serixe bivan ve mjür biken em bejin buxar buxar نها که قرار اصلا جناب ته خالکی گرینگ آنی زمان تگو یعنی نه مجارمه اصلی تام مجارمه اصلیه لی برسا کرد و کردستان به ابشتکلی چاره سر نا به لی یک جانا هن بیاریم بچوک دبستدم اگر دیروکی ده باش بشوپینه تو او فرصتیم بچوک تو کارب بکار بینه تو کانه بگی هدف خوی هری مزن نها ایرو اگر بازارا کردا یا جی ام ببین زانینگه بریاره کی ورگرتیه کنجکتورا دنیه جو بایدن گاواده کک بایرام خالکی گرینگو ایدی امریکا جی دولتین اوروپی جی دخوازن اب مثلا بشکل کی چاره سر ببه گلو دوی اب بخالیم بچوک جی کرد هگر خواه بریخستن بکن کانبن گاواده و جناب و هر دیاجی بحث کر جترته کردی بگره حتی مثلا زانینگا تو حقیقی کردا ده مغزاگونا ترکیه میسوگر کرن نهاتی کرن و نهاتی قبول کرن نهاتی نویساندن حتی اب تزین کوته نویساندن ده به زمان زندی جناب تجیگو لیدوی کرد چی بکن جبوی کاربن جوی فرصته استفاده بکن و خود ریخستن بکن طالبین خود دست بخین دوی کرد چی بکن کو کاربن بی محفی خواه به دست خینن yani du çerçeve zaningê handa dipirsi ez ha dikarim bêjim ancak em gencên baş gencan duî perwerdeyê de bihişmendiyekî netewî bidine perwerde kirin alîkar bin rêv vekin ji wan re ji bo pêşxistina ziman çand ew babetên ku xwendekar li ser dixebidin bi hestekî kurdewarî بدنا kirin. Eğer mecal hebe akademisyenin baş piştgiriye akademisyenin baş biken gulwan deran roleki baş bileyizin. Yani tene hişyar kirin u peşvebirina hişmendiya neteviyle hem dikarim bikar binin eğer mecal çevin. Derveyi yani tişteki bu zede merib giraniya xebbedetti zaningeyeki veki embejin Diyarbakır hati avakirin bi desti devlet avanı valana hele evicik düğüm bir neken ya mühim ev maf xwendina Kurdî yani nivîsandina tezên Kurdî dibin garantiya kanûnî danîne tu yasayek tune bû wî biparêze sibe ew üniversite yan jî ew beşa akademî beşa okey biryar bide me qedeğe kir em teza bu Kurdî yan nivîsandin yan jî parastina tezê îdî qebûl nakem tu garantiyek tune tu biçî mehkemeyek tune gu xwendekar biçe serî lê bide dawa mafê xwe bike keke karar wî paş ve Pirsamed orada yani divê Kurd çi bikin ne mesela zanîngeha û şagirta û kesên ku diçe üniversiteyê ne niha derfetek ketî destê Kurda û divê Kurd bi rêxistin bin ne ku êdî
dem were bi dûvika partiyên ku berdewamiya sîstema dagirkerî diparêzin bi dû wan biçin nine. Divê Kurd çi bikin? Yani divê noktê de xwe birêxistin bikin, talebên xwe bînin cem hev, yani divê tiştekî bikin ku wexta sibe biçin. Mesela tiştekî nû Kılıçdaroğlu divê pirsa Kurd ez ê çareser bikim. Gelo Kılıçdaroğlu divê meselê de çok az samîmî ye. Kılıçdaroğlu wexta divê ez ê vê meselê çareser bikim. Divê hemberî wî jî Kurd bi talebên xwe yek divê mesela rêxistin bûyînê de divê astengiyan li hemberî Kurdaran kir. Du zimanê Kurdî biraz bibe zimanê perwerdeyî bibe zimanên fermî divê Kurd bi yek dengî li ser çend xala li hev bikin û biçin pêşberî wan xwe birêxistin bikin. Yani divî warî de Migo ez fikrê cenabê te bipirsim. Kek bayram em bipirsin ez ê vegerim aliyetê. Kek bayram divê Kurd çi bikin divê li gorî ev daxwaziyên ku tê kirin ya jî em bibin diyar e meh û salên pêş me heta 2023 ya jî berî wî ew li Tirkiyê hin guhertin çêbe ya jî hilbijartin çêbe divê Kurd rêkî çawa hilbijêrin ku karibin ev daxwaziyê xwe yî maqûl ku qebûlbar û herkes kanil dor wî li hev bike bi sîstema magsagona Tirkiyeyê de qebûl kirin divê çi bike Kek Bayram? Fermo. Kekê bersiva vê meselê yani eger tu hebî dê mafê te jî hebe. Eger tu miletekî tu dibêjî ez miletêkim xwedî zimanekî me, xwedî çandekî me, xwedî dîrokekî dûr û dirêjim, yek ji wan xelqên êl û eşîr û miletekê ku di rojhilata navîn herî kevranrayê me divê wê çaxinê meriv xwe hebe. Hebûn û xwebûn yani hebûn û xwebûn bi xwe re mafê xwe jî tîne. Mijara yani piştkuliya Kurda divan mijarana da kekê ya herî sereke ew bi xwe li dora daxwazên xwe neteweyî, niştîmanî, ê rewa bi hêz û quwetekê berçav, hêz û quwetekekê li Tirkiye jî raya giştî bihejîne û li derve jî bala dinyayê bikişîne em hêj bi vê rengî li hev necivîne. Me yekrêziyekî nabêjim yekîtî gelek cara ev gotin şaş tê fêmkirin yek helwestî, yek xebat, hevkarî van meselana da me yani mewcudiyeta xwe giraniya xwe me nîşan nedaye. Divê em piçekî jî yani weka gotî derziya xwe da bikin. Yani em behsa Köroğlu jî got te jî kekê behs kir niha em behsa 20 milyon miletekî dikin lê yani sibatê vir de ki berî sibatê bûn jî me kampanyayekî dest pê kiriye kampanya ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdê li Tirkiye. Yani ev ya hêj di çerçeva dewleta Tirkiye de daxwazekî maqûl e, daxwazekî rewa ye tu li ku derê dinyayê ji kîzan însanekî xwedî aqlê selamet selîm re qise bikî wê heq bide te bes ême me vê dengî vê giraniyê hêj nîşan nedaye. Yani eger ku em yani mesela yek qebûlkirina nasnama milletê Kurd li Tirkiye li çerçeva dewleta Tirkiye bi xwe da jî yani vê yek ewa ewil ev e nasnama milletê Kurd hebûna milletê Kurd divê bête qebûlkirin. Zimanê wî mesela zimanê wî divê bê qebûlkirin. Yani
bi ziman re mafê perwerdê divê bê qebûl kirin. Ha evan dorvan hersî em bibêjin daxwazên bingehîn esasî ku hiç Kurdekî bi kîja fikir û îdeolojî an jî bawerî dibe bila bibe hiç Kurdekî dikare xwe jê bide alî. Em divê di dora va daxwazana quwetekî xwe diyar bikin. Lê ev ji van fersendên ku ji keş û hewayê siyasî, qonağên siyasî derdikevin ortê jî em ji wan jî îstîfade bikin. Yani mesela anha em bibêjin li Diyarbekirê firseta têzê bi Kurdî çêbûye. Em ji vê derê jî em bank dikin, em tîka dikin ji xwişk û birayên xwe yên ku niha têz hatine dixwazin têzên doktorî binivîsînin, bila li ser ziman û çanda Kurdî binivîsînin û bila biçin zûtirîn demê müracaetê Unîversîteta Diyarbekirê bikin. Ji wê derê ji unîversîteteka bajarekî Kurdistanî bila digel ku rêvebirî û hemî tiştên ku me behsa wan kir Kurd Türk be jî bila doktorayekî Kurdî çi bi Kurmancî çi bi Dimirkî Zazakî bila bigirin evana jî piço tiştên pişûkin ku doza welat û milletê me doza Kurd û Kurdistanê re dibin xîçek xercekî piçûçik ku vê xanî her lê dide. Lê mesela me ya herî mezin ew e ku em divê milletê xwe bê îdeoloji ferq û cudahî bixine nava îdeolojiya ya jî îdeolojî û nasnamên navên rêxistina bixine bidine pêşiya her tiştî û van ji van doz û daxwazên neteweyî niştîmanî xwe jê dûr bixin. Eva em wisa bikin ev doz û daxwaz nikarin bibin doz û daxwazê gelêrî, milletî û tîtlewî wê çaxanê jî em nikarin serkevin. Êşa me divê derê de ye divê em her derî her wextî di hemî mijara de di hemî firsatan de ji welatperwerên Kurd û Kurdistanî re vê tiştî işaret bikin, vê tiştî daxwaz bikin. Baş Kek Bayram wexta me endigma tek Köroğlu divê mijarê de li ser bersîva Kek Bayram gelo tevgera Kurd kare di çend xala de xalên esasî ji xwe bike bingehîn û li ser wî xalî li hev bike û biçe bi yên dewletê birêve dibin partiyên ku berdewamiya sîstema dagirkeriyê diparêzin bi wan re li hev bikin û ev daxwaziyê xwe bi wan bidin qebûl kirin. Tu çi difikirî Kek Köroğlu? Ha rastî ez di wî qenaetî darinim ku ne Kılıçdaroğlu ne nizanim Erdoğan biçin ji Kurdan re bêjin em ê mesele we çareser bikin, problemê we çareserkin û Kurd jî bi wan bawer bin. Yani ew dem nemaye. Yani tu kes baweriya xwe ne bi Kılıçdaroğlu dîne ne jî ew ke. Yani ewana ji bo destelata xwe bi dest bêxin dixwazin Kurdan bikarbînin. Lê Kurd jî di wî ewkêdanînin. Yani îdî Kurdên wî demênînin wekî wexta Demokrat Partî yan Edalet Partîsî Kurd bi wan bixapin û dengê xwe pê girseyî bidine wana. Kurd kêm zêde birêxistinîne. Birêxistîne û talebên xwe yên siyasî jî tîne ziman. Yani rast de dengê wan belav derdikeve belkî parçe parçene rêxistinekî yekgirtî yani wekî bereyekî Kurdî niha amadenî ne lê dema ew dibe Kurd talebê xwe yên netewî datine pêş. Yani îdî tenê bûna parlamenter yan jî tiştekî basît naxapin. Yani talebên Kurda di wî astê de ye. Problem çi ye? Kurd yekdengînin. Eger bikarin yekdengiya xwe yan jî hevdengiya xwe em bêjin. Yekdengî jî belkî têrê neke. Hevdengiyek çêbe wî gavê meriv dikare zêdetir gavan bide avêtin bû wana. Lê divê em wî esasê bîr nekin. Yani Kılıçdaroğlu serokê
partiya da mezrener ye komara Türkiye. Yani Kılıçdaroğlu ne dixwaze û ne dikare gavekî ji bo çareserkirina pirsa Kurd bîne ew nikare pêşniyar jî bike. Em zêde ew ka me yani desthelata navxweyî ya Tirkiyeyê ne em ne terefê gel em ne terefê van ew ka bin vî rekabetê bin. Ew rekabeta wanî navxweyî ye. Em wek terefek, wek Kurd divê telebê xwe yekdeng bikin û bîne ziman wî gavê em dikarin gelek tiştan bu wana bidine qebûlkirin. Ew jî di hişmendî û yekdengiya bereya Kurdî da derbas dibe. Ancak bu sem bikînin wana. باشه که کرول قراسلان به مجاره باور دکم روز و مهم پیش ما مجاره و پرور پیواندن ام در کهون ام در واسی مجاره خواهی دم ببین رجی رجا بکم سرنویسی میادن لروجلات کردستان جناب وجی و شوپاند ریبر حداقه موسی باباخانی هات قتل کرن موسی باباخانی کردکی کرمان شاهیه روجلاتیه اندام قومیتا مرکزیه حداقه لهوليري في هفته دما 07/08/2021 لأوتيلا گلا سليماني جالي سيخوران هات قتل كرن لي قتل كرناوي بيگو بان دولت انداگرکر هر دم ایرشی تکوشرین کردا ریبرین کردا دکن وان قتل دکن لی یک جانا سویقاستین ببی رنگی قتل کرنین ببی رنگی لگلک ولاتا چید بالولاتین پیشکتی جی اف چید به قتل کرنا ریزدار موسی باباخانی بیرکی پر تراژیک مروف یعنی ام حراوی شرمزار دکن لی دوی قتل کرنه ده تشتک هات بوتن بلا کول بیر لهوليري ل اوتیلا گلا سلیمانی لور پیک هات گلک سپیکلاسیون چه بو اسایشا هوليري نه پاراس نظام نها گلک جارا ام دبینن کو دولت فدرال یا باشور کردستان حتی کو رخصتن و کسایتن کو ریزه سروریا باشور کردستان بگرن و بکن وان بحر آوائی دپاریزن معزومانتیه کی پر باش نشانی وان ددن لی اف بیره کی کو نابخوییه بیره کو سیخور نابخوییه و او سیخور نابخویی بچه جم رزدار موسی باباخانی شهید موسی باباخانی دبیج ایران دو کسایتن هاتنه کو رژیم رویانه دخوازن ورن بترهب دیتن بکن بخواه جی رزدار موسی باباخانی جی برپرسیاری ریخستنه بوان را اوی هبدیتنه قبول دکه و لوی اوتیلی و ایواری بشر بگلیا دگبر قتل دکن افجارا یکمین ننه قتل کرنا شهید موسی باباخانی دولتین داگرکر به تایبتی جی رژیم ایران و استخبارات اوی دوی مجاره ده گلک کریاری وانی قریج و ریبرین کردا گلک جارا قتل کرنه لی دوی بیاره دوی کرد درسه کی درخینن بیاره به هر آوایی دوی هم شرمزار بکن لی بیاره بی رنگی دوی هم هشمندیش دست خوب برندن بیاره نه حولیره بیاره کاری بولجی کی دن ببا لی دوی لهمبری وی ام درکبن ام نکو دزگاه و ولاتی خو
حکومتا خوی هیی سوشتار بکن تو قصورکی حکومتا هرما کردستان دوی بیاره ده تنه بویره کی لوره پیک هاتیه و حکومتا هرما کردستان عصایش آوی لسر وی که راد وسته و اب مثلا بشکلی کیک bayram cenab-ı Teçava şirovat ki kuştuna şehit Musa Babakhani and revabri hedefi. دەستپێکی شەهید موسا بابەخانی و هەمی شەهیدێنە بەڕێز و حرمەت ئەژی ببیرتینم ئەف بویێرە بەری کو ئەم نرخاندنێ بکەن خەبەرێکی خۆش ئیرۆژ هەولێرێ هات بihîstin ku asayişa Hewlêrê yani hema bêje bûyerê zelal kir û ew kujerê ku vê cerîmê vê suîqastê pêkanî serkêşiya wî kuşand navê wî jî diyar kirin Samet Dawud Abdelî bi navê kedin Saman İlami ev e û asayişa Hewlêrê eşkere kir ku ev qatil piştê vê cerîmê piştê vê suîqastê jî reviye çûye Îranê û li ser vê meselê gelekî bi ciddiyet tê rawestandin. Niha wekî Cenab-ı Teşkek Sirac diyar kir yani suîqast û îdam bûne du terörkirin cûreyê terörkirina Kurda û muhalifên rejîma Îranê. Ez bi xwe di nivîsê xwe de hertim dibêjim komara îdamê. Yani wisa bûye yani ti welatekî de nayê dîtin ku yekê heqeqeten îdam yani ceza gorê hiqûqa xuyayî jî îdam bikî tu rabî wî bi vînca vegirê dî di vînca da li ser cehdê bi teşhîr îdam bikî. Yani li dinyayê nayê dîtin. Ez nizanim însanê me çawa va tiştana ya jî mirovayetî çawa vê tiştî wilo tehemül dike. Vê suîqast û îdamên û cerîmên rejîma Îranê, rejîma ayetollan, rejîma radîkalan. Em divê binê wî xet bikin ev suîqasta ku li şehîd Musa Babaxan çêbû perçeyekî ji bêîstîqrarkirina Başûrê Kurdistanê ye. Yani pîlan û programên ku ji bi destê dewletên dorber bi taybetî jî bi destê dewleta Îranê zêdetir vê demên paşî tê bikaranîn ku Kurdistanê bêîstîqrar bikin. Her wisa destê istîxbarata Tirka jî têde heye, êdin jî têde hene. Yani hemî dijminên dewletbûna Kurdistanê destê xwe dane hevdû çawa bikarbin wê prosesa dewletbûnê li başûrê welatê me têk bidin li wê derê asayişê û serweriyê têk bidin. Berê wî divê em binê wî xet bikin ev bûyer, ev suîqast gelek aliye wî hene lê ev bûyerekî ye li dijî asayîş û serweriya Başûrê Kurdistanê ya milletê me ya destkeftiyê me. Aliyekî wî din heye li dijî prosesa yekrêziya nava her du qedepanê. Ev mesele zêde nayê münaqeşe kirin ama eger ku mirov em bi mihetabê van mesela ra bidin bistînin em ê hîn bibin ku İran ev demekî dûr û dirêje yani çendîn mehe nêzîkî saleke taybet nabeyne her du perçên PDK Rojavayê Kurdistanê roj hilatê Kurdistanê da karê yekrêzîkirina partiyê heye û tiştê min bihîst wek agahdarî li vê derê dixwazim par jî bikim ev biraderên me Musa Babaxan jî yek ji wan çalakvanên
کو دخواست یەکڕێزیە هەردوو پارتیا بجدیت پێک وەرە ئینسانێکی gelek چالاکوانە یعنی وسا چالاکوانە ku vêca bala rejîmê kişandiye ku rejîm wî teror bike yani ev numuneyekî mühim e di do ev gorê pîlanekî dimeşe yani heman rojan da li nagada li Kurdistanê Ferdînî İbrahim bi kêrê ji terefê Türka ve Türkiye Azerî ve hate kuştin. Aynı rojan da. Ew jî endamê PDK bû. Yani PDK ku Kak Halit Azîzî sekreterê bûye. Ya na HDK İran. Vêca tê gotin ku gorê agahdariya Ferdînî İbrahim bixwe jî yani yek ji wan çalakvanên berçav yê ku Kak Musa Babaxan ew rêxistiye û xebata xwe dike. Yani niha li mintika Rojhilatê Kurdistanê jî ît'alata yani istihbarata İranê ya rejîma Ayetullah û Pastaranan lê kar dikin ku di bajarên mintika Kurdistanê da bajarên ku Tirkên Ezerî û Kurd li têkil hev dijîn li Urmiyê, li Nageda, li heta biçî bigîşe mintika Celaliya Jor li wan mintikana da nabeyna Tirkiye Ezerî û Kurda da şerek der. Yani pîlanek heye em divê bala xwe bikişînin ser vê meselê yani ev suîqast ne tenê suîqastekî piçûk wekî Mîkos li Berlînê ya jî suîqasta ku şehîd Qasîmlû jî bû yani perçeyekî ji wê ev aliyê wî bi Kurda vegirêdayê. Aliyekî wî din aliyê herêmî ye. Niha heman rojan da Keknêçîrvan çû merasima ew ê çû merasima ev serok Komarê nû vêca bi Keknêçîr ra jî bêguman serok Kurdistanê ra hevdîtin çêbûn şiktineye ku duan hevdîtina da wekî her demî ji her berpirsyarên Başûrê Kurdistanê tê xwestin ji wan jî hate xwestin ku partiyên Rojhilat ji Kurdistanê derxin. Vêca yani em zanin bêguman bersiva Kurdistanê jî ew e ku yani ewana li wê derê weke pênaberin û mafê bingehîn heqê wan e lê ji welatê me ji Kurdistanê ji axa me şerê çekdarî nayê tertîb kirin. Vêca aynı rojê da çi bû ev bi wasta ît'alatê sîxurekî wekî cenabê te jî bi nêwî xertir di Hewlêrê da ev suîqas hate çêkirin çi têgotin efen hûn dibêjin ji welatê we çênabe lê binêrin nava bajarê we da jî ev e. Piştî wî wekî hûn dizanin serokê wezîrê karê derve Iraqê Doktor Fuat Hüseyin ew jî çû Tehranê da eşkera ji vê tiştî ji resmî jê xwestin. Ev e va jî pîlanekî ye. Niha piştê ku li Silêmaniyê da bi mudaxalên ciddî ê Amerîkayê li ser yekîtiyê û îdara Silêmaniyê da hendek tişt çêbûn İran jî destê xwe bi lez digire ku tesîra xwe li wê derê wenda neke. Yani di Silêmaniyê, li Hewlêrê, li cigeyên din çünkü Kurdistan Başûrê Kurdistanê ji bo İranê jî gerek ciyekî stratejîk e. Yani Hilalê Şîa di ser Kurdistanê ra derbas dibe û Kurdistan pêşî digire. Pêşiya wan digire evana gelek ji Kurdistanê aciz in. Ew pîlana wana Hilalê Şîa bi serî nagire.
يعني ديال خيانتا كركوكي ديال روشا آلوزي روشا خراب لشنغالي ديال او هندك بروفوكاسيونين كو جارنا لسر حدود تشدبن فيجا عليجي هيا فيجا ايران دخوازت دستي خدا ارغومنت چه بكي هندك مثلا دنجي بيغمان ها لي بنويام دوي خاطركن هنيك ماشي كنت كاكسيراتش هنيك هفالين ما يانجي هنيك انسان في مسألة كن سبب وريشي ريفابريا باشوري كردستان تكن ابن حقينا بيرنكن ديانا يداجي اف ترور تشيبو اگر دولتين تروريست وقتا شخورا بكم بلان دكارن هر داري ترور تشيبو يعني جناب تجي زانه لبرلين جي تشكرن يعني همو ولاتان لبرلين لفيانا وباريس لهر داري انا شرف قانديل كي دريبو يعني ويا خير نخواز و ايت خوازن كنقلكن از بچ مالی كيك قرا اصلا كيك اجات ما كيك بايرام گوداری کر گلک عالیه و بویره هي يعني تيغوتن هر دو قدپا يعني ام ببین هدقه و قدپا جناب وجی زانه پشتی کشتنا شرف قاندی کندیش هف جدا بون لیوی تالیه هولکی گلک هولدانکی گلک جیده و جدی هبو که دناف سالکی ده ببین یک هر دو پارتی ببین یک او یکا دولتا داگرکر یا ایرانی تدرگین کر بگومان که bayram گو گلک آلیین وی هیا لی یک آلیین وی اپراسیونه کو اف سیخور سنت ایلامی جدسپی که خوک دوستی هدقی نشان دایه وک پروژه کتی ناو هدقی و شهید موسی باباخانی جی یک جی برپرسیاری ریخستنی یا ناوا روشلات یا کردستانه کسیاته کی مهمه گرینگه دور ده اوه چوا شیروه که کشتنا یا جی قتل کرنا ترور کرنا شهید موسی باباخانی که رولو قراست انت گداری سپاس yani tabi jî got Mamosta Bayram jî got yani gelek aliyî van vî cinayetê vî suîkastê hene lê mesela serekî çi ye dagirkerekî parçeyekî Kurdistanê jî dewleta Îranê ye ji bo ku ew dagirkerî bidome çi ji destî bî tê biketin dijî şoreşgeran dijî Kurdperweran û kiriye jî hetanha yani beriya rejima İslamî jî İran ji xwe diwan mesela da gelek bêbext e bi bêbextî çendîn lîder û pêşewanên Kurda bi bêbextî kuştiye em vî dizanin elbet Kurdên Rojhilatê jî vî dizanin karakterê ew rejima İslamî jî yani serî de heta niha çi ji destê wî hatiye dijî şoreşger û Kurdperweran kiriye û dike jî divê em Kurd jî dagirkerê xwe binasin û gorî wî helwest bigirin nabe ku em de asta rêxistinên istixbarî yan sîxurî da peywendî bi dewlet û dam û dezgehên dewletê re danin eger Kurd wek teref têne qebûl kirin dibin garantiya hin hêzên mezin de ancak danûstandin bênekirin dibin çavdêrî û garantiyê de eger evî nekin vî tedbîrî negirin Kurd gelek caran tê suîkast û cinayetên wiha yani serî da rehmetî Qasîmlû şerefkendî û hevalê wî û çendîn kadrê ewkî jî bên ew kirin gelek Kurd tedbîr tev bigerin taybetî jî kadroyên siyasî yên bi bandor û çalak hewceyê xweparastinê dijî dagirkeran heye bixwe lazim e tedbîr û ewkê xwe parêzbaniya xwe bikin li vir çend aliyên bûyerê Kek Bayram got li vê tiştek jî heye ez wî ji we re behs bikim
دما سروکی کردستانی نیچیروان بارزانی بشداری مراسم سوندخارنا رئیسی بود ایرانی دوی دمه دا محکمه هولیری محکمه سوجن گیران قرار ایداما 4 کسین گو بریجی کادروی کی قدپی شهید کربون سویکاسته کی گو آسایشی وان گرفته بو اثبات کربو گو هر 4 قاتله وی او کنه و محکمه هولیری دوان روزاندا بریارا ایداما واندا یعنی محکمه کی کردستانی به تومتا ترور کرنه تروریستی یعنی به اوقات سوچبار کرنه تروریستی وان کسان به جزای ایدام جزا کرد او روژا گو سروکی کردستانی بشداری مراسم رئیسی بگول تهرانه و آلا کردستانی بلند کربون احتمال افجی مسیلمه وی بریاره به کشتنا بابا خانی همان روزی دا یعنی روزک پشتوی بریاریه یعنی دو روز پشتوی بریاریه احتمال اکجی اوه گو اف مسیلمه یا بریاره محکمه یا گو ایدام جزا ایدامی دانه 4 کسا یعنی هندک جوانا ایرانی نه هندک جوانا کردین روشلاتی نه افجی دینه جمرا اثبات دکه گود شهید کرنا موسی بابا خانی دا تو گناه ریوبریه باشوری کردستان تونه یعنی باشوری کردستان البته دوی حول بده جبو پاراستنا کادرو روشنبیرین میوان این پارچه این دیهاتی یانجی پنابر یانجی یه نافخوی البته مجبوره ارکوانه گوانا بپارزن لی هندزانن اوانا دولتین خودان تجربه نه یعنی ترک و ایرانی و حتی سوریه و عراق جی حتی دمکی چندین جار سابوتاژ و سویکاست و بامبا و تشت نافچین کردستانی دابونه تقاندن و بونه سبب چندین کشتنا چندین کسا حتی تی گمان کرن گو ترکان نزاخو چند بامبادان چاندن دانه تقاندن بازاران سوکان سببی گرک کشتنا گرک کسان ام وانا دزانن یا سرکه و یعنی امی بزانن گو داگرگر هر تیل دو امحا کرن جهولی را کرن تفگیر ملی بخوابتن جبوی جی اول سروک و ریبرین جهاتی چالاک و کرهاتی تی وک آرمانج خراب بگیرن و وانا حول بدن جهولی را کن جبو گو کرد نگه هنه آرمانجا خوی دولت بون و یعنی بدست خستنا مافین نتوی اف همی داگیرکر جی برچاوی من وسانن دولت ایرانی تایبتی دوان مثلا دا گلک به پروا و به قانونی و به پیکرنا نرخین نتوی نه دولتی اخلاقی و انسانی گلک سرکتی دولت ایرانی لازمه تایبتی کردتمه روشلاتی دوی مسئله دا جبو خودپاراستنی حاضر بن آگاهدار بن به دقت تل بگرن و نبنه آرمانجا سی خور و ام بیجن سیوی کاستکارن دولت ایرانی او جی راست دویم او خود ببینن ام خواهج داگرکران جدا ببینن و خواهجوانا بپارزن جبوی چه لازمه یعنی دامو این کردستان باشور جی آلیکاری وان دیکن رینشانی وان دیدن محافظه وان دیکن و اوجی خواه بپارزن نکبند ناف تکیلی اینم بیجن باسیت و گو نه آستاوان دابه ده اصلکی نظم دا نابه گود دناف تکیلیان دابن لور از تو گناه ریوبریا ام بجن حکومت کردستانی نابینم یعنی دبر یعنی حملاتین باشوری جانا دبنا آرمانش یین
erişen teröristi u suikast u sabotajanda yani elbet lazıma evji re jibu hareket u hatinçun u tevgerin dezgein sihuri zede hoş neken yani başuli lazıma bir dikkat bin gelo imkan u tecrübe yuan jiye embejन Türkan u jiye İraniyan çend dikare rekabet bike o tişteki diye li lazıma kadro sereke o bikin ev dijmine menin dagirkeri velatê menin em lazım xwe ji wan biparêzin kadroyên xwe pêşkêşên tevgera netewî ji dijminê xwe yên dagirker biparêzin ji wî piştî jî rê nabînim gelek spas baş gelek spas em jî şehîd Musa Babaxanî bi rêz bibîrtînin ew ê her di tekoşîna me de bijî sersaxiyê ji rêzdar sekreterê giştiyê HDP Xalîd Ezîz re dikin bira serê wan serê milletê Kurd sağ bi. Niha em derbasî xala xwe ya sêyemîn bibin xala me ya sêyemîn êrişên li Ankarê û li taxa Ankarê ya Altındağê êrişek çêbû di nav penaberên Sûrî û Afganî şer derket xortên Tirka û xortên ji penaberên Sûrî ji Afganê hatibûn di nav hev de ji bûyerên ew kiribûn lê ew bûyer bi şeklekî wermezin bû ku yani malên wan erebên wan hat êrişî wan kirin yani pir bûyerên mezin çêbû em ê anka filîmek heye em ê lê mêzekin em ê temaşe bikin û em ê li ser vê bûyerê bipeyivin lê Tirkiye ber bi kiterê diçe dixwazin çi bikin do li Konyayê Kurdan qetil kirin anka li Ankarê ev senaryo derbasî hereketê bûye hinek di nav dewletê de hin bask hene dixwazin çi bikin hikûmet nikane wan kontrol bike ya jî bûyerên din hene em ê niha bipeyivin ez ji hevalê re jî rica bikim bira û filîma derxînin piştî wî em sohbet bêste Kardeşim gönder. Ekmeğimizi ortak ettin, suyumuzu ortak ettin, her şeyimizi ortak ettin. Yeter. Ben bu Suriye yüzden bıçakla geziyorlar, silahla geziyorlar. Bunlar vergi vermiyorlar. Hiçbir şekilde vergi vermiyorlar. Ne vergi veriyorlar ne şey yok. Ben kocam şehit, çocuğum bir erkek var. Çok polis geldi, çok gençler geldi. Siz Suriye hadi git. Hatta Türk kadınlar geldi. Suriye hadi git. Sonra yavaş yavaş çok kalabalık gençler. Sonra ateş pencere. Hatta yani sadece evim yok. Tam sokak. Hatta ben yani şimdi çok korkuyorum. Yani bak çocuklar nerede? Onun da tuvalet oturuyoruz. Yani ben ve komşular. Hamil var. Ne yapacağım şimdi? Kızlar hamile var. Ne yapacağım o zaman? Nereye alacağım? Şimdi nefes almıyor. Ne yapacağım? Çıkamıyor musunuz evden? Nasıl çıkacağım abla? 4 saniyeden gelecek. 400 adam kişi orada var yani. Biz nereye gideceğim o zaman? Gel bak orada. Hep kırmışlar. Biz ne alakat var yani? Bir adam Suriye'de yaptı. Herkes şimdi sıkıntı olacak. Ne yapacak? Böyle tepki olmaz, böyle tepki olmaz. Bu nedir ya? Ya bu kadar olmaz ki ya. İnsanları huzursuz etmekten başka bir şey değil ya. Kırdılar, ettiler, bütün binaları yaktılar, yıktılar. Bu kadar olmaz ya. Bu nedir ya?
Yeter Hepimiz ya. sabırlı Gece yine olmalıyız. çocuklar yerine yatamıyor ya. Bu Yani nedir ya? biz şey değiliz ki, biz öyle bir millet değiliz, biz cani millet değiliz. Daha sakin şeyli olmalıyız. Ülkemiz, hükümetimiz bunu halledecektir, eminim. Hiçbir zaman merak etmeyelim, rahat ve sakin olalım. Beni de al abla. Beni de al. بله ما به هفره تماشا کر بیارین گلک خرابن کک بایرام جناب تچاوا شروع بده که اف چه خوازن بکن yani هنتش کنترل درکتیه که امزانن شریک حکومتی دگلک واران ده دنابین آوان ده نکوکی که و ev êrîşa li dijî penaberan nîşana çi ye? Dixwazin çi bikin gava di xala yekemîn de cenabê te got Serokê Amerîka hin daxwazî ji Erdogan kiriye gelo hin guhertinê çêbe ev baskek di nav wan de naxwaze ev guhertinan çêbin û ji Konyayê dest pê kirin, ji Kurda dest pê kirin, anka dixwazin şikil bigerînin, penaberan naxwazin biya çi ye? Rasîsmus dibên ya Almanî bi aliyekî nîjadperestî ye. Dixwazin çi bikin? Cenabê te çawa şîrove dike? Niha kek Sîraç em dizanin ku nîjadperestî û dijminahiya biyaniyan li hemû welata aletekî ye, perçeyekî ye ji bo dîzaynkirina siyasetê û civakê. Ev tişt li hemû devera dibe. Li Almanyê em li Almanyê dijî tu zanî li vê derê yani not ez min gelek nêzik jiyam notu dudiya da piştê wî yani pêlekî mezin heye dijminahiya ew ê dijminahiya biyaniya nanê me dixwin nanê me ji me diravînin falan bêvan tu biçî Belçîka tu bi zedkî tamîlî mamîlî dibin dijmin ya ji cîkî welatekê din wisa Tirkiyeyê ji bo êrîşkarî û dîzaynkirina siyasî û civakî du faktorên esasî têne bikaranîn. Yek jî dijminahiya miletê Kurd yani ev ji xwe ji damezrandina vê dewletê vir de yani em ê belkî behsa wî bikin yani Ümit Zîlelî kingê dewleta Tirk serê wî êşiyaye xetay mesele çêbûye nizam çi çêbûye Kurdan xanet li wan kiriye yani anha jî îro jî wisa ye yani eger zehmetiyên hebin hene eger hinek dixwazin Tirkiye biçûk bikin ji Tirkiye perçe bigirin nizam çi bikin işte Kurd dikin vê îşî di do niha yekî dijî li vê meselê li vê îşî zêde bûye yani biyanî kî ne yek ji Sûrî ne Afxanî ne evên ku kîtlewî û li ber çavê xelkê xuya dikin mesela ku îro dijminahiya Sûriyê tê kirin piçek bi pêvejoya rewşa rojhilata navîn û Sûriyê ve jî girêdayî ye yani prosesa Sûriyê ve jî girêdayî ye niha berê Tirkiyeyê de destilata siyasî hêvîdar bûn ku li Sûriyê alîgirê xwe destilatekî yan wan bike şirîk ya jî bibe destilatê bi dest xife lê ev pêk nehat bo wê yekê yani nêzîkî 10 salî Tirkiye di nava vê pêvejoyê da bû yani wan grûbana hemî alîkarî kir û xelkê ku hatin jî wan girt ew xelkê hatin jî sermiyan anîn aslında
yani birçî nehatin birçî kêm hatin gelekî wan sermiyanê xwe derbasê Tirkiye kirin tikanan danî nizam çikirin filan bivan ev îro êdî ihtiyaciya Tirkiye desthilatê bi vê bivana nemaye yani rewşekê din peyda bûye vêca ev dijminahî pêra xurt bû bi gor baweriya min du tişta divê meriv zelal dike yani nava xelkê da jî tiştê wisa dikare ew bibe lê rasîzm yan jî nîjadperestî û dijminahiya biyaniyan kengê digihê hevdû eger ku hinek dezgehên paşperdê dezgehên ku ji aliyê siyaseta desthilatê ve ya jî dewletê ve bêxine nava kar ewana sîstematîk vê îşî bikin ew ê çaxinê rewş digore gor qenata min di Tirkiyê de niha ev dezgeh ketine yani gelek çalakin di Konyayê de şik û guman tune ye Konyayê de ew tişta ku çêbû bira kesê ticarî navê ew ê lê neke efendim du aîla husumet nava wan de hebûn şakirin na destekî xerîb ê ji van ewana duê îşî da jî heye û di altın daxê da jî heye û yeko cinayetên tiştekî çê dibin jî heye wextê vê rojê ser vê mizarê ez mikar kir ez arşîva xwe jî mijûlim rojnameyekî ew ê berdestê miket milliyet a roja 12 meha 1999 ez nîşa bidim bila xwendevan jî bibînin di arşîva min de ev resim ya halû qiricî ye Belê belê ya din jî ya çatlî ye çatlî û qiricî vêca emniyet müdüriyê wê çaxinê ê Necatî Bilîcan ê genel müdür dibêje ku hetanî anha me nikarbûn wan bigirin ji ber ku şert müsait nebûn lê anha em dikarin wan bigirin yani anha bi kêrê dewletê van nayên îdî çünkü em dizanin evana çi cinayeta kirin yani evana aletê dizayna siyasî bûn niha em divê serê xwe zelal bikin yani divê xelkê xwe re rastiya bibêjin evên ku dijminahiya milletê Kurd dikin evê ku dixwazin tirsê zikê bixine zikê Kurda û tirsê bixin zikê biyaniya bidin revandin evana ne tenê husumetên yani ji rêzê ne na destê qirêj jî têde hene û ê min li vê derê divê meriv şika xwe wek nirxandin bibêje şika min duê derê de ye ku henêk hêz evên ku naxwazin AKP û Erdogan ji nîjadperestiya Tirk ya Turanî dûr keve vê koalîsyonê ev koalîsyon bi rengekî dawî were bi ergenekonciyan ra her bimînin ortaq destê wan mehkûmê wan be eva îşana da bi nêrîna min bi nirxandina min destê wan heye û evana dê nikarbin dest jî nakin ji ber ku şert ana ne müsaîde wekî müdûrê asayişa Tirkiyê sala notûneha dibêje yani şertê anha ji ber ku em bizanin di nava eskera da û di nava hêzê asayişa Tirka da Tirkçiyên Turanî û ergenekoncî gelekin û biya min van tiştana jî dikin lê para ew ê jî têde heye para ku yani ew xelkê adî ê ku yani normal wexta adî dibêjim ne mena gotinên Bakurê Kurdistanê da yani ê normal ê birçî ê belengaz dibe ku car wekî divê filmê da jî hate gotin işte nanê me dixwin vergî nadin nizam çi nadin ev tiştana jî hene lê esas motivasyona siyasî û civakî ji ciyên tarî tê û Tirkiye xirabûnê ve dibin
دەولەتێکی جیواتێکی وڵاتێکی وەختێک و لێ وڵاتی نیژادپەرستی و دژمنایە ئەوێ دژمنایە بیانیە بلند ببە خورد ببە و بگێ چەرچەوە و ئاستا ku civak êrîşkar bibe divê dewletê de senedarî çênabe demokrasî çênabe mirovayetî tuneye mavê mirovayetî bin pê dibe. Baş kek Köroğlu Karahasan cenabê te berî tu derbasî nîrxandina vê bûyerê bike gelo dibe ku bi vê bûyera li altında li Ankarê mesajek bidin Kurda yani mêzekin rahat bisekinin hûn ew nekin hûn em ê we ji va dernajî biqewîtînin em ê Sûrî naxwazin ew dibe ku mesajekî were dayîn dixwazim di vê meselê de fikrê te bigirim ya du di mesela nîjadperestiyê de û qetilkirina heft Kurda de piştî wî Hüdaparê çû Konyayê daxuyaniyek dan gotin bûyerên li Konyayê û ev tiştana ne nîjadperestî ye. Gelo cenabê te çawa şîrove dike evî dikare xwe bêje. Belê Mamosta Bayram işaret gelek tişta kir tiştên mühîmin gotinê mühîmin dixwazim lê zêde bikim ev dewlet li ser bingehekî nijadperestiya ya tekçî gulbêjin hatiye avakirin. Her gav biguher jî yani dem dijminê wan biguher jî cana Yunaniye, cana Rûse, cana Ermeniyê be, cana Kurdin di dîrokê da dîroka sed sale da lê Kurdan her gav wek dijminekî sereke ji xwe re danîne aliyekî her dijminê serekeyek Kurd ji bo wan lê esasê bingeha nijadperestiya Tirk dijayetiya biyaniyan e kî dibe bila be derveyê wan herkes dikare gorê konjonktûrê bibe dijmin û vî xelkî di vî çend salên dawî da jî nijadperestiya tund hemû partiyan bihev ra ne gu partiyekî yan du partî vî karê dikin hemû bihev ra ketine rekabeta netewperestiyekî tundrev ya digehe asta nijadperestî netewperwerî mere dikare heta heddekî qebûl bike lê yêvana nijadperestî ye yani partiyên iqtidarê jî şîrîkên iqtidarê jî yên opozisyonê jî ketine rekabetekî wisa ka em ji we nijadperesttir yan netewperesttirin evî di nav xelkê da rehetiyek da nijadperestên ku dixwazin bê perwa tev bigerin yani bikarin êrişî bab û kurekî ku Kurdî de axivin dikarin êrişî kalemêrekî Kurdî axiftiye dikarin êrişî malbatekî Kurd bikin û bixwazin milkê ku 25 sal berî kirîne ava kirine avadan kirine ji xwe re şên kirine wan dera çev berdane wî milkê û bi alîkariya nijadperestên herêmê û bi teşvîqa wan ji bo rêxweş û bi rêxweşkirina hêzên asayîşê yani çevgirtina polîs û dam û dezgehên asayîşê mehkeme heta savcî rêxweşkirine û lewra vî cesaretê xwe re dîtine ku êrişî malekê bikin hemû endamên malbatê bikujin malê wan bişewitînin ku ew milk yani wisa ew qanein jî ku ew milk tê ji wan re bimîne ev mesele ne mesela du cîranên ku carna navbeyna wan de problemên em bêjin cînartî ye yani carna pez dewarê wan dike carna zarê wan şer dikin evana dibine problem normal e tên helkirin lê ev ne tiştekî wisa ye rast e rast malbatekî Kurd ji xwe re kirine armanc ku wî ji wê raqewirînin û dest dayne ser milkê wî û piştgirî ji hêzên herêmî yani dewletê
کیمانی نبیشم بلکه انقره نهاتی ارگانیزه کردن لی هیزین دولت یین هریمی جوان را ری خوش کردن ری لکردن و پشگیری کردن اما راست جنایت تا که اوکی قتلیام نه جنایت قتلیام مالباتی که کرده جز طرف نجات پرستین کونیای ویزا ام دوید چه بکن مافی می خواه پراستنی هیا دوی ام خواه بپارزن اما مافی که مشروع لورا هر کردک دوی حاضریا خواه پراستنی بکن یعنی سری خواه برکیری وان درج نکن سنگی خواه نبنه بر گلین وان لازمه کرد تدبیر خواه پراستنی له همون متروپولان و تایبتی او این بتنه دیجین ناف او کدا لازمه تدبیر خواه پراستنی ببینن نین پرووکاسیونه لی خواه ندنه قتل کرنش خواه ندنه کشتنجی بلا سری خواه درج نکن یعنی وک ملته که خواه راگر لازمه خواه بپاریز یعنی تدبیر ملدره که بحث کرد یعنی جبر 15-20 سال بری هر دری مالباته که کرده بیا خلکی حفظ خوش وانده کرد گفتن یا و کردن هم خود بلای خلوان ندن چه نبه لی آنها ایدی واجی چه بویه همه کی کرده که دبینه دکاره دوی حقیقت خدا دبینه گو ایریش بیاد دو اتوبیسین باجاراندا کنارین باجاراندا و نزانم دو ترینا دا برحتی دکارن مداخله آخافتنی وانین تلفونی بکن یا مداخله آخافتنی وانین نابرا خدا بکن کرد گله سری جوان تشتارا نتوینن دما گو سری بتوینن راستی جی ایریش تزیدتر به دولت وی تشویق گریه یعنی اگر چند یا برسی و وان تشتانا بداین بلکه اوجی بزانم گو اوکنا به مثلا altın dağı yani meseleyi de got yani Türk ایدی به همو پارتی خواه نجات پرستی خورد دکن دناف خلکی دا یعنی نجات پرستی بویا او پره که دیاره هر دو بلوکن سیاستی جی وانا باش بکارتینن گری نجات پرستین تندره او تیتنه یعنی آلیه که دا مهبه آلیه که دا ای پارتی کتنه او که دا او AKP بکارتینه او دیجی CHP بکارتینه نگو جهد زیده دیورن لی گلک وقت تکیلیه که سیمبیوتیک جهدو استفاده دکن اوی خورد کرنه ویجا مثلا جهتیا سوریان یا افغانیان بری ایرانی هبون جارنا رشک دین هند دولاتین آفریقا او دیکن یعنی حقارت دنیل وان دیکن یعنی دو کولا کوچه کولان انداجی دما بویره کی اوها وکی altında چه بو بچوکی چه دبه چند جار هند سمت باجار استانبولی جی ایریشین اوها چه بو yani gelek جارا چه دبن devlet و hükümet به hareketine evki rekabeti çava milleti Türk dici biyaniyan iru bu Mustafa Bayramcı işaret bekir iru Suri ne Afgani ne li ya sereket bin hişmendiyavanda Kurdun levra demadik evine tengasi da Kurd Armanca jivanra evan mesela dve meref او کی دور نکه یعنی دیگیشتن و پرورده کردن bir millet servi esası çediken em bu yere altında demadınırın dvejin haftaya uzan çent kes hatına 38 devana hatına girtin 38 devana mruven kriminal başa ev qaz mruven kriminal diye kolanı da çava diye ne herdu و یک جد demad tamaşa bu yer etken ne çeni Suriye kirne armanç dikane Türkanji o kirne talan kirne yani talan çapul dvi zihniyeta pişt o kida heye yani her dere kamera hane dene tespit kirin li natırsın dikane hamalati Türkji yen cinaret khaji dikarın talan biken bişelinin و hatta malet wanda mali wanda tişten bir kıymet derinin bidzin veca o kesin hatine girtin katı serçe esası juana dava veken çend biminin çend bene berdan en vijin zanın de tişta gu Mustafa Bayram işaret giri yani dınav devlet idaji
شر اقتداری جارنا دکاره تشتین وها ام بیجن پیشگیری بکه یان برخستنی بکه و بده ساز کردن لیا سرکه یکو مزه ده علاقه دارد که و پرسا جنابش دهی دوی نقطه ده حساسه لازم هم کرد بزنن دما او بو بریوان لمایه دوی ام جبوی هم خواه برخستنی بکن و هم جی تدبیرین خواه پاراستنه یعنی لمتروپولان که باز بحث کن احتمال نکن لو طاقت متونه ایدیم باشه که کسی بدنا قربان جوان را باشه گلک سپاس رجاک مجوه هی وقتا ما گلک کیم بوی این چند مجاره دن هیا ام اوی کاربن دشتی به خواهنه کی کرد بکنو بدن اوی پر باش به مجاره ما آنکا مثلا جوتکارین کردستانیه ابدمك للرحاي لمردينه درو دورين وان جوتكارين كردستاني نحقية مزن دبينن تداشي نحقي لوان مثلا كهرباء الكتريكي بهاي وي ظلمك جبويوان لي جوتكارين كردستاني محفي خوي دموکراتیک محفی خوی پتشاندان بکارتینن و لهندری ویز دلمه درد کردن یک جانا ریاد دکرن لی اف ظلمه که یعنی اف ظلم جی دمه که دریج دومه دم گلک بیارن نخوشی چه ده لالی ویران شهره لالی سویرگی قوسره کانیا غزالان گلک جیا او بیارن وجدي قطيشاندان چه دبل نحقيلوان دكوي تاليه دبيره كده حجده جوتكارين كرد هاتن گرتن اون چا شروع ودکن و بیاره امجکه körolu Kara Aslan becarı dest verirken Cenab-ı nehaqi uzilmal cotkarın Kürdistan'ı tekrin bahayen elektriki o naqiyalwan tekrin Cenab-ı teşavaşir oldu. Yani evan nehaqi jotiyaran nine velat me velataki dagirkiriye dibin nire dagirkeri dadijin اول ام وی ببینن نه میزانن دماغو کبان چه بو براجا کبان جبو برهنانا الکتریکی یعنی سری خط الکتریکی گه استانبول فابریکا و او کن استانبول ام بیجن متروپولان بگریان لی او الکتریک نگه بینگول و موشه پشتی چندین سال در باز بون براجا کاراکایا نظام قرار قزی نظام چه کرنه لیدیسا جی او الکتریک اول در باز روجاوای ترکیه به اوانا هم رونی دی که هم صنایع وان پیشتخه جوتکاری وان را دبکارانی از این سال به حسیام گون نرخ الکتریکی لدیاربکر اورفا و مردینه 4 جارجیا کونیای بهاتره. اما اوکی یعنی داتایا از این سال به حسیان من نزانیا چوان گو او الکتریکال اورفای لقرقای نزانم اوکی تی هلبرین لکونیای ام بیجن 4 لیرای ل دیاربکری 4 ما 16 لیرای دیگه ها جوتکارن ایجاد دوی هشکسالی دا جی که جوتکار پرانی زوی خود به الکتریکی به قوت الکتریکی ددنا آفدان به بهای که گران و گلک جارانجی الکتریک تونه گلک جارانجی دی قوت کرن لسروانا زوی وانا هشک دبن اواجی ما فکی خوزایی گو جوتیار رابن خواه پشاندانه بکن یعنی ایریشی دزگین الکتریکی بکن حتی ایریش دزگین حکومی بکن نه تنه اداره الکتریکی آنها شرکت تایبتن همو تسلیم شرکت تایبت کرنه او بلاو دکن حق بلاو کرنه او کم دکن
Üca bir keyf akha ceza dibrin, bir keyf akha o ki ziyade diken, bir keyf adile akha معامله قاچاقی دیکن به خلکی را لی اف انجام داگیرکرین ولاته ما هم ولاته که داگیرکرینه تو اوکی ما تونه مناز ناکن اتکارن سامان اتمین سروشتی دولمندی مین خوزایی جی شخرا بدزن اگر بو دانه مجی به بهای که زیده اوکی که گران بفروشنمه جا درنگ جیمانه یعنی خلکی روح و مردین دیاربکر درنگ جیمانه جوتکاره اوکی لازمه reaksiyona که گرسهی بدن هزین سیاسی جی لازمه پشتوانی آوان بکن بوان رابن بو بکارن فقیرین جوتکار دبار خواه بکن و کار خواه بکن و برحاتی بکن وی الکتریک بول کردستان ته هلبرین و صاب ارزانی جوانا نکنه مال اول لازم او جه استفاده بکن yani reyeki diye aknakem yani işte بدنا محكمة نظام تشبكن فلان بيوان از اوانا اوكي bu real ناخیه لازم خلق reaksiyonu خو نشان بدن لی بزنن ev انجام چیه ev bir بزنن بیشمندی تر بگرن تی تدبیر آجی بارکه ببینن اما لی دویم جوتکارا به تنجی نهیلن باشه که کرولو قرارستان که bayram cenabete çi bejej boy biera jotkarên Kurdistanê که کرولو قرارستان دبê encamê sistema dagirkeriyê ye sistema dagirkeriyê werdike ku mînaka buhabûyîna elektrîkê da ferqet navbêna Konyayê û ya Amedê nîşan de cenabê te çawa şîrove dike û dibê cotkarên Kurdistanê çi bikin hemberî vê neheqî yani wan gotina naxwazim dubare bikim ekî wisa ye yani tekez wisa ye a di duya ev gorîna yani hişkayiya îsalîn rastî bêriya Mêrdînê Rihayê yani cotkarên Kurdistanê Bakurê Kurdistanê wisa jî binê xetê jî wisa halê wan dijwar e îsal pişta cotkara şikest yani wekî gotiye kêr gihêşta hestiya rastî yani vêce ser de jî ev mesela ku yani elektrik ku yek ji masrefên esasî ê cotkara ye ûlo vê zilmê li wan dikin yani cotkar êdî rêl cotkarê mintiqa Kurdistanê rê li ber wan nema û vê nerhetiya xwe nîşan didin yani mafekî gelek rawa ye esas eviya bixwara yani li kêreka rewşa miletê Kurd rewşa ew jî tîne ortê tedî Tirkiye pir behsa xwe dike em dewletekî sosyal mosyal nizam çine filan bêve devletekî sosyal mosyal ne devletekî sosyal yani mecbur e yani hatina xwe li miletê xwe bi piçekî bi denge bi ew edalet belav bike ew tune ye û kêr gihîştiye astî û cotkarên me jî dixwazî Türk bin dixwazî mihelmî an Ereb em bi hev re dijîn rewşa wan xirab e û hêzê me siyasî eger xwe bigîn wan bikar bin piştgiriya vê van daxwazê wan jî bikin dê baş be baş gelek spas kek bayram بهێویا ku partî û rêxistinên Kurda dezgehên sivîl piştgiriya cotkarên Kurdistanê bikin ku ew jî kanibin bî heqê xwe bi dest xînin em ê jî her tim ev mijara wan zindî bigirin û piştgiriya wan bikin em derbasî mijara xwe ya din dibin mijara me ya din wekî hûn jî zanin heta vê heftê Ümit Zîlelî ji boî
rêvebir û serokê Dêrsimê Seyid Riza bêrêziyê kir gotinên xerab bikaranî. Federasyona Komelên Dêrsimê li hemberî vê daxuyaniya wî bertekekî nîşandan wî protesto kirin. Lê gelek cara di navbêra Kemalîstan û İslamîstên Tirk mijara gengeşiyekî wexta çê dibe bi hev dikevin her mijara wana sereke ya jî hedefek wan heye ew jî rêberên Kurda û milletê Kurd e. Ev bûyera ev daxuyaniya ku endamê meclîsa AKP ya Çorumê hakaretek li evê kiribû, hakaretek li Kemalîsta kiribû, zîlelî jî şûna bersiva wî bide Kurda rêberê Kurda hedef girtibû, bêrêziyê kiribû. Cenabê we vê bûyerê çawa dinirxîne? Kekê Köroğlu em dîsa ji te dest pê bikin pê tu çawa şîrove dike ev bûyera zîlelî ku bêrêziyê kiriye? Sebeba vê yekê çi ye? Di dijberiya xwe de her carê mesela Kurda û rêberên Kurda derdixînin pêşiyê. Tevgerekî netewî ye û ew tevgera di dîroka Kurdistanê de herkes wê zane. Lê wexta her carê mesela netewî derdikeve pêş ew mora olî lê dikeve. Ol jî ne ku Kurd li dijî olê ne, ol rastî realîta me ye. Oldar bin jî lê wexta li heqê xwe yî neteweyî xwedî derkevin, welatê xwe bixwazin, doza azadiyê bikin. Rana her carê di gengeşiyên navxwe de bi vî şeklî tev digerin. Cenabê te çawa şîrove dike vê yekê? Keko lazım em binêrin ev Ümit Zîlelî kî ye? Çi? Zîlelî çî ne? Ewa cewrikê do perîn çekin. Li ser koşa wan mezin bûne. Yani wekî fînoyekî wan berdestê wan mezin bîye û ji kûçikayetî zêdetir tu ew kevî tune ye. Carna derdixin televizyonê yan bernameyên konferansan bi helwestekî quretî, bi helwestekî biçûk dîtina Kurda, hêjayiyên Kurda, nirxên Kurdayetî ji xwe re bikartînin fîgûrekî ewkê yani ne yek fîgûrekî wisa ye got em ciddî bigirin li ser wî helwestek deynin. Bes ji bo nasîna van cewrikan min got du saniye behs bikim. Seyid Riza hêjayiyekî Kurd e, hêjayiyekî Kurdistanî ye. Bi helwesta xwe, bi jiyana xwe, bi esaleta xwe, bi rabûn rûniştina xwe aîdê me ye. Elbet ji bo baweriya Kurda bişkînin, baweriya Kurdan bi xwe bişkînin, wana biçûk bêxin, çi her fırsetê tê bikar bînin ku hêjayî û nirxên Kurdayetî, mezinên Kurdan bilêzin, qîmeta wan bixwazin bêxin, bi vî ewayî xwe mezin bikin û Kurdan jî bêxine psîkolojiya xwe biçûk dîtinê de. Helwesta Federasyona Komeleyên Dêrsimê baş e divî ewkê de bertekek nîşan dabin mala wan ava dane. Lê berteka Komeleyên Dêrsimê ne li ser bingehekî netewî û Kurdayetî ye. Ew Seyid Riza pîrê mayo nizanim em nahêlin hekaret lê bikirin. Wek pîr ew dikin, ne rêberekî Kurdayetî. Xwezî helwestê wan komeleyan wî federasyonê wek helwestekî Kurdayetî bûya bi gotina Seyid Riza hêjayiyekî me ye, hêjayiyekî Kurdistanî ye. Em rê nadin tu kes bêrêzî, bêedebî hember wî bike û van nirxên Kurdayetî jî biparastena. Lê mixabin caran heynî yani Ümit Zîlelî û ev komele di eynê cûê de av vedixwin gelek cara. Yani ez şekî ew kime yani wekî sitem
gazın de xwe ji we re dibêjim. Lazim e ew beramber bêrêziya bêedebiya beramber Seyid Rıza wek Komeleyên Kurdistanê, Dersima Kurdistanê helwest girtibûna. Ev ji perwerde û ewka dewletê cuda nabînim. Hemû ekolên yani hindekî hene em bêjin di ew mezhebî dînî ra heqaret û neheqiya dikin, bêedebiya dikin. Hindek jî wiha li ser şexsiyetên Kurdî ra yani gelek caran behsa Şeyx Seîd Efendî dikin bi zimanekî bêedeb û bêqîmet. Mesele okey yani em du tarafın, em du alîne ew aliyê xwe ve dibêjin. Lazim e em jî aliyê xwe ve hem berember wan xwe biçûk nebînin, kêmanî asla me bihostek ji wan bilindtir e divê em vî bizanin û vî helwestê nîşan bidin. Elbet em li ser kesayetî yan bîr û baweriyên tu milletê tu netewê naleyzin, bêedebî bêrêzî jî nakin. Lê lazim e Kurd bêedebî û bêrêziyên wan jî bê bertek nehêlin. Gotina me jî ew e ne mesele zîleliye elbet çendîn kesên bêedeb û hav dikin û mixabin ji nav me jî yên ku ji wan re rê xweş dikin hene. Divê meriv di wan meseleyê de ew bibe. Bê helwest û bê bertek nemîne. Tiştekî zêde li ser wana bêjim tune. Baş gelek spas Köroğlu Paraslan. Kek bayram Cenab-ı Teyye çi bêje goydê bûyerê? Tu çawa çîrove dike bêrêziya li hemberî dixwazim yek noktek lê zêde bikim ev zilama nezilama di nivîsa xwe ya ku korkusuz da derketiye ne tenê heqaretê Seyid Rıza kiriye heqaretê heman demî aynî bi wan gotina heqaretê Şeyx Saîdê Pîran jî kiriye yani her du rêber û her du pêşewa û her du hêjayiyên me du serhildan an ji du dijî zilm û zilma neteweyî zilma ser Kurda heqaretê her du jî kiriye yani em divê van tiştana yekser ew bikin ev mesele mijarekê ew ê mijareka ku Kurd xwe ji kesê biçûktir nebînin xwe bawer bin û her tiştekî wilo bibêjin jî wilo yekser bersiva wan bidin wan rûreş bikin pîs bikin û xwedî tarîxa xwe û li pêşewayên xwe û li şoreşên xwe li tevgerên xwe neteweyî derkevin. Gund zîlelî ji wekî kek Köroğlu got yani cewrikekî ji van Kemalîstan e me jî demekî wan wek çepînek dihesibandin. Lê di mesela Kurda çep û rast gelek cara têk li hev dibin û digihên cihêkî. Lanet bê li van însanan me yani divê meriv her tim bersiva wan bide. Lê zêde jî ser wexta xwe bi wan mijûl neke. Baş kek bayram em jî ez jî ew gotinê wî şerefim Seyid Rıza Şeyx Saîd rêberên gelê Kurd e û îro em hatine vê noktê yek ji bi tekoşîna wan e em wan bi hurmet bibîrtînin û nîsîlelî û kesên wek wî jî protesto dikin. Em hatin mijara xwe ya din mijara me ya din li Amerîkayê daxwaziya rawestandina hilberînên droneyên li Tirkî tê kirin. Komek ji demokratan û komarxwazan ji rêveberiya Joe Biden re nameyekî nivîsandin û xwestin ku hilberînên dronayê jê
Türkiye dibên teyarên bê pîlot siya dibên rawestînin. Ev yeka gaveke êdî Amerîka di hin wara de gav davêje. Cenabê te vê meselê çawa dinirxîne Kek Bayram? Ev daxwaziya her do aliyan hem Komarî Xwaz û hem jî alî demokrat bi hev re ji rêveberiya Joe Biden vê daxwaziyê kirine gelo êdî dû ev tiştana wê were çi dixwazin bikin? Rê li ber Tirkiye teng dibe, çend roberê Yekîtiya Ewropa jî êdî sînorên xwe û yê Tirkiye didin kontrol kirin. Zexta ser Tirkiyeyê dî her ku diçe zêdetir dibe. Cenabê te vê biryara ya jî vê daxwaza Komarî Xwaz û demokrata çawa dinirxîne ji bo rawestandina hilberîna dronayên Tirkiye ya SİHAyê jêr dibên teyarên bê pîlot ku divê merî viya ji temaşevanan bibêje ku Tirkiye wê bixwe hilberîn Tirkiye bixwe dike, Tirkiye hem perçe ji Amerîkayê digire û li vir bixwe dike ne wê asê de ye. Cenabê te vê yekê çawa şîrove dike Kek Bayram? Ev mesela keki esas di presa navneteweyî da demê şerê Azerbaycanê û Ermenistanê da kete roje. Yani ne meseleka îroye esas. Yani hatta yani rojnamên gelekî Washington Post û li vê derê li Almanya jî min xwe di saytê de jî xwend di rojnamên din de jî gelekî bal hate kişandin li ser vê meselê ku Tirkiye bi saya girtina vê teknolojiya van firokên bê pîlot di mintîqê de warê milîtarizmê de bûye yani quwetekî mezin û divê pêşî li vê bêgirt. Yani eva îşa duê demê de ew katikin di Amerîkayê de jî ev münaqeşe hebû. Wekî min got di Washington Postê de jî ev mesele hebû. Lê niha piştî Biden hate ser hukm peywendiyê Tirkiye û NATOyê û Amerîka û Yekîtiya Ewropa derbasê merhelekê nû bû Kekî Sirviç. Yani halê hazir ev aliyê Amerîka ve bibêjî, aliyê NATO ve ya jî Ewropa ve lê kar dikin ku Tirkiye ji vê rêya ku pê nexweşin aliyê teknolojiya eskerî de û peywendiyê wanê bi Rûsyayê re û beşdarbûnên wî di şerên mintîqê de Lîbyayê de di Azerbaycanê de û filan van meselana da dixwazin piçekî tabii halê hazir kesê hêj mesela Kurda zilma wan li ser Kurda zêde nede pêş yani belkî wextê wî were eger bi kêrê siyaseta internasyonal ya navnetewî were belkî ew jî bibe lê ev e mesele yani Tirkiye wek milîter quwetekî di mintîqê de gîştiye derecekê din lê Amerîka û NATO û Ewropa nizane dê Tirkiye bike ku alî ve here şik serê wan de hene ji bo yekê hevdû niha piçekî diceribînin bi van ewkana ez vê pêşniyariya ku ji her du aliya her du partiyên Amerîka ve gihandine Biden jî duê çerçevê de wek ceribandinekî wek dextek wek evekî li ser Tirkiye di peywendiyê navnetewî û navdewletî de wek karekî dibînim û divê jî tiştek bêkirin bi rastî yani ev milîtarizasyon dikare
سری geleka beşini. Baş Kek Bayram. Kek Köroğlu Karaaslan cenabete ve daha fazla komarifaz ve demokratan çava dinirxine yadın buye giredayı çend roberi Erdoğan daxiyaniye ki da Amerika jayı ve dikişe giredayı o eskanın bir seroki Taliban'ı hevdittin bukum. Çi de kavme cenabete çava ve keşiro vedik. Yani tabii tekili Amerika ve Türkiye'nin hem ne kuvvet ama dige guamet tekiliyan dizayn biken yani kemzede biken ne okavi. İşte bu mamsta gote rasta yani heremi da bu kararına van dronan duvarı leşkeri de Türk asteki bilintir bir ders kıstın. Ev seridatta bu gut gelek parça stratejik yen teknik le Amerika yani le Avrupa den u lever montaj u akıvan diken diyar evan bu reve kirine bu Türk van dronan bukar binin çeken tamam teküz biken o bukar binin ve o hende senatörü Ameriki hene her du partiyan jnawana da 27 kesa vi daxwaznameyi imza kirine bu tedbirek bebinin ama ne zaktaki jiddile u necbu kurdaya jirasti o stratejiya wana roşilata navin u roşilata peşta katiçe helwest بدنا گرتن به ترکیه به اردوغان و او که بها هفدو دجاره بینن وی اوک ناکم yani eğer bu Amerika'ya o kadar cida اوکن وی مسئله da lazıma em tekliye baş beken be Amerika'yan ra taybetici hükümete başvur bile bu kareci Amerika teknoloji o peşketi bu binin. Yani bu Amerikan ikna bikin, bu em vana bidest bikin. Em nikarin tekili Türkan ve Amerikan da bibine evk. Ne em nikarin tesir bikin, ne em nikarin re nişanı wan bide. Em ancak bu xat tekiliye xoş bikin, baveri bidine evkirin. Bu roşlata navinda em ci baverine, ev ci bidesti başuriyan dikare bibe. Derve işte gaz bezutune. Baş Köroğlu Karaaslan em hatin mijara xweya taliye mijara meya taliye koronayı û tekîrên koronayı ev demekî taybetî Kek Bayram zane welatê alî Tirkiye alî welatekî Kek Köroğlu karibêje demekî stayak çêbû li Almanya gelek mesela bajarê ku lê dimînim rêjeya koronaya daketibû heta deha daketibû do milewê mêze kir derketî ser sedî pênceyî çend roberê seroka hikûmeta Alman Merkel bi serokê eyaleta 16 eyaleta civînek çêkir tedbirên nû tê dixwazin mesela vaksînê aşiyê gelek kêm di civatê de li hemû ciya û ev tişt tesîrekî bandorekî li civatê dike millet aşî nabe naxwaze aşiyê bibe û li Almanya hetanî anka em bê sedî nüfusa wî sedî pêncê û pênc vê evê aşiyê kirine lê êdin civatekî pêşketî ji xwe tedbîran girtine gav bi gav ew ê bawer dikim civatê ew bikilê li Kurdistanê li Tirkiyê li gelek deveran rewş gelek xerab e hûn ê çi bêjin ez ji Kek Bayram dest pê bikim Kek Bayram di mesela koronayê de bi rastî jî rewş gelek xerab e taybetî jî li Kurdistanê li Diyarbekirê gelek rewş xerab e çawa şîrove dike hem ji alî muqayesa civata Alman û ji alî bûyerên li Kurdistanê çêdibe tu karibî dîtinê xwe bêje em ê kêfxweş bin
والله كيكو يعني دوی مسئله دا تشتا کو مرم ببیجه يعني هر انسان که کو بچکی ج روشه فهم دکه و ج گرینگیا تندرستیا انسان و مروایتی هنکی فهم داره دوی بانگ لانسان بکه کو يعني بچن و واکسین و درزی لخواب بدن تدبیره کیه اوش تدبیره کیه يعني بلکه صدی منه لی تدبیره که وجا يعني هگر کو اوا وقت به اشارت کرد جی که وقتی آلمانیا بخواه لجمجی کتبون دورا صدی پنجیوان نها جو صدی امگیشتن صدی شستی درباس کرد و دو سه روز باشه دویداری مکتب دست بیدکن دبستان ودبن يعني گوره چرچوه دبستانه وقتا جسدی درباس بده دبستان جوارم گرتن آنها مناقشه وی بله تکرن گلک او هيا يعني ترس خوف هيا يعني جوات جيرا خو حاضر دكه بجا ام يعني ابا كردستان داجي بتايبتي الروجاوا كردستان والباشوري كردستان كما سي كرد اداره خودكن دوی مساله دا يعني تدبير قدستين ام جيجوي دري وهمو وشان خدا همو عالي دوی بانگل ملتي خو بكن خلقي خو بكن کو دوی مساله دا يعني ليش ياربن نتيجه دا يعني صاغي سلامتيه جواتكي باشا روجا جواتي يعني انسان ما دخينا هر روجي تميزتكي خبره مننا دوستك ما ناسك ما جبر في نخوشيه خوبان كورونا ام دبيسن ام جالك بيديشين بجا جالك انسان ما يعني نب بعمرجي اون بانگا من بخو اوه يعني كرد اگر ام وك كرد خوازن هبونا خو بپاريزن و زاروزي چي خو شيار بن دوی ام همبري في خوباني في نقاشي شيار بن گري خوشكو بران يعني درزي تدبيرك في درزي خوكم جيو زيادتر دوی ام گوه بدنا سپورا دكتورا و گوه ندنا وان چيروكين كل درو ناف خلقي دا بلابتكن نظام شكو دري دركتيا ارمان جوان تشتاچيه يعني دنيا بفي اوي مجول بويه مجوله جي چيروكا ام خود دوخن ام راستيه دا خود بپاريزن باشه گلک سپاس کک bayram کک کورولو قراسtan تشچ بیجش بوده مجاره روشاوایی علی و چاوایی ملت تدبیر چاوانه ملت رژه اوی بلنده نه بلنده تو چاواشی رو بده که تو تشچ بیجه اول از دخوازم يعني دو کسایتن تایبتی کنویسکاری و شانخانه مبون یک پیر ملشکری اkinci دلپدجیلی هاده ناسکرین و شاعر دلسوزکی کردایتی کردی بو مج کورونای ونداکر و هفته یک بریاویجی چینیازی ابراهیم میرزویف زانی اوجی هجایی یک و نرخکی مگ کردا بو جوی نخوشی یا ببخت به ونداکر هر دو جامعه رانجی هر دو هجایانجی برومت ببیرتینم رحمه خودی دخوازم جوان را جیون جنت به انشالله و گلک بریاویجی ما گلک ناس و دوستین خواه حوالت خواه اوندا کرن جبر وی نخوشی وجا تدبیرین برامبر وی نخوشی به اوه که زانستی آلی پسپورن و پیشکشی جواتان دکن ام جوه که همو جواتان لازم رعایت علمی بکن یعنی پیشنیارین علمی چنه درزی کرنه خواه پاراستنا جه قربالخیه ام بجن اگر پاقجیا دستو دیمه ام وانا بکار بینن البت فایده وان تچه به یعنی خلقی خواه پیشنیار دکم یعنی لازمه تشتاگو بایران خوجا اشارت کری گوه ندن اولا گوتن تو راستیه وان تونه yani تاثیری که خراب یه درزی هر درمانی هیا هر درمان
تأثیر خرابشی هنن لبله یا اساسیه و پاراستنا مرویه لازمه اهمال نکن تبیراوه یعنی بهاره یعنی داویا زبستانی دما گو نقشه نخوشی یا ترکیه نشان دادن کردستان رژه هر کم بو گو نخوشی تیدا بو هیچ دست به اوکا درزی کردن آشیه نبو هیدی دمشیا لی آنها یین روژاوا پرانی درزی بونه یعنی زیادتر رژه درزی آشی چه بویه لیلو کردستانی کم بویه آنها تماشه نقشه امیجن اوکا کرونا دیگه بالعکس چه بویه یعنی سویا زیاده باجارین کردستانیه یین اوکا تاثیر نخوشیه یه کرونا گرفته یعنی او یا روشا 7-8 مهبری آنها بالعکس بویه ترس بویه لازم هم گوه بدنه بسپوران و چه تدبیر هبه بگرن و هر دخوازن او که گیجی بیجم اما یا دکتره که پروفسوره که می زانینگه ها دیجده او کر بو گو پنجی نخوشن روزانه هاتنه رژه هم بجه یه درزی گیری یه به درزی 5 و 6 بونه یعنی نیوی زیادتر یه به درزی بونه قسمه که بجه 120 ویجی یه گو یک درزی او که نه هیچ به وجه درزی کرنه تمام نبونه یه گو هر دو درزی هم بجن بیونتک یان دو درزی سینوواک یکی بیونتک کرنه her yeki yan yek bu yan 0 bu rejeye van. Yani evci dıkıyı didenişan bu derzi çare yeke yani tedbir yeke tedbiran o tedbir yeki baş eci lazım xalki mecvan derzi kirna xwaj bu parastını narave em dvi xalki şiyar buken bu dvi varida. gelek spas ام هاتن تالیا برنامه و من کی وقت خودی در باز کرد اسپاسیا جناب و دکم بیارن به هفته پنجره کردان ایران و بشیرو و خوی هجا دولمندی تا برنامه به هفته اسپاسیا و دکم که هم داشتم گوتنی و تالیه هبه اون کانبن بیجن ام برنامه خودی سپاس جبو رژیه و سپاس جبو تماشاوانان کو خاصا تحمل مکرن به بمرا گوداری کرن و سپاس بو تک سراج ته برنامه کی کرهاتی بره و بل و ماجیکال بو بیر حضور خون سپاسیا و دکم که کورول فراسtan جناب ته گوتنی ته ایتالیه که سراج مالتا و دسته خوش در برنامه که ریکوپیک ری وبر ما مستبایرام بیریا تجی کری بو متدید که خوش بو تماشاوان را جد سلاح و حرمت تماشاوان هجا ام هاتن تالیا برنامه خواه ما به دو میوان خواه هجا بیارن هفتهش پنجره کردان ایران حتی برنامه که دن بمینن بخیر و خوشیه ده شب باش